şer gişti kul derdora Kobani duhazine vina gele Kurd ekul Kobani hati çekirin duhazine ku azadiya gele Kurd kul ve dere şoreşa nozeyi kirme da dest pekiri bişkeyinin abaya jbu icarek idin kırkırine ki derbari hamu gele Kurda kul kantoni dinci dest pe bikin ul bakuri Kurdistan'ı devam bikin jberbeye ki em lebe dere ba plane ki pır kırıç dibinin plane ki ku nabnetevi hezin heremid navdane melbe dereketne göreva bir çubine ku em bir dengi pegini eğer ku dünya adaleti dixwaze demokrasi dixwaze îro ku dibêjin Daeş terörist em dijî Daeş'e ve çaye lazime piştgiriya gelê Kobanê were kirin gelê Kobanê ji bo imkanê ve xwe biparêze alîkariya wan da alî humanîter lojîstik da were kirin ev gelê Kobanê ku koçber bê lazime imkanê vegerê ku kanî ve bixwe rêveberiya xwe bikin imkanê ji wan re peyda bikin statûya Kurdan li wê derê nas bikin evaya wê bibe pêşeroca Sûriyekî demokratîk eger ku va karana nekin ve nêzîkbûnê nekin Sûriyekî demokratîk dixwazin çê nabe ve merhelakî qirkirinê nû dest pê dike ji bo vê jî lazim e em li hemû ew amade bin haziretiyên me gelê me li Ewropa li her derê lazim e em nesekinin tek çare ku em kanibin vê qirkirinê bidin seknandin yekîtiya gelê me ye her kesek di beşa xwe da li her derê de alî ragihandinê da diplomasî da çalakiyan da em li ser linga bin bi vî rengî em ê piştgiriya gelê Kurd gelê Kobanî bikin bi vî rengî em ê plana kanibin xera bikine bi vî rengî em ê nasnama gelê Kurd li Ewropa bidin diyarkirin gelekî wisa bin destê qebûl nake carekî din em hemûyan spas dikin silav û rêzê xwe ji bo wê hemûyê diş. Ama em spas kin ji bo we ji bo vekilê me jî ji bo çalakî ez agahî bidim hev çalakî ev berdewam bike hevdîtinê pêşketin wextê çêbûn em ê agahî bidim ve bira hemû gelê me zana veke heta encam werestandin çalakê me ê dewam bike em dixwazin gelê me hevalê me û dostê me jî gurê wan li vir bin em hevala tenê bernedin em her roj li derdora vekilê xwe bigin hev heta ku çalakê wan jî bi dayî ber em ji we gera dîsa spas dikim.